Bînerên hêja niha em berê xwe bidin Îstanbulê li ba hunermendeke Kurd ku karîbû di demeke kurt de cihê xwe di nav civatê de bigire û şêwaza xwe di nav hunera Kurdî de belav bike. Stranbêj û awazdaner Berfîn Aktay bi behreya xwe ya hunerî bala xelkê kişandiye. Berfîn niha bi rêka Skype mêvana bernama me ye. Hunermend Berfîn Aktay gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Gelek sax be. Ez jî spas dikim ji bo mazûvaniya we. Gelek spas em şad bûn bi dîtina te ku tu bû mêvana vê bernamê rastî kêfxweş bûm. Em te dişopînin karê te gelekî balkêş e û xweş e jî ji bo civata Kurda ku li gelek ciyan Kurd li dengê te guhdarî dikin. Berfîn ez dixwazim roniyê bînim ser Dema korona ku bi rastî gelek ziyan giya hunermenda. Gelek hunermend konsertê wan rawestiyan nikarîbûn gelekî berheman biafirînê. Lê belê tu ji wan kesa bû ku te ew ew dema han te bi kar anî bi awayekî baş stranê te bi taybetî jî ser YouTubeê ser tora medya civakî gelekî bela bûn û gelek şopînerê te çêbûn. Ew çîrok çawa bû? Belê. Gava ku mirov di nav aloziyekî de be û her çi rê hebe dikarî be lê bigerî ku tu xwe ji nav vê aloziyê xilas bikî, ew a muhîm bû. Tiştekî ji destê min vê tune bû, ji ber wêna min xwest di nav wê gelemşê de ez karim çawa xwe xilas bikim yan ez karim wênakê çawa ji bo karê xwe bi kar bînim. Piçekî bi wê niyetê, bi wê xwestekê min gav avêt û ez ji ez li Stenbolê dima. Gava nexweşî li Tirkî jî belav bû û qedexê ewil dest pê kirin meha Adarê ez derbasî cem malbata xwe bûm. Li wê dirê min odeyekî pêşî ez nêzî 14 roja di karantîna mam. Di wî çaxî de Her rojekî karantîna de min xwest ez stranekî parve bikim. Wî çaxî min wek çalakiyekî dest pê kir a rastî ji bo balkişandina ku mirov di piçekî li ser tenduristî û ew têkiliyên civakî jî ji bo li ser bisekinin min wek xwest ez ez jî wek hunermendek wek em bêjin karkerekî hunerê ku li ser medya civakî piçek em dihatin nasîn me jî me xwest em rola xwe bi vî rengî bilîzin ku em bal bikişînin li ser vê nexweşiyê gerek em çi bikin. Her kes ji aliyê xwe bangewazî dikir min jî ji aliyê xwe bangewazî kir û min wek çalakiyekî dest pê kir. 14 roj ez di karantîna dimam her 14 rojî min stranek min xwend û ez tenê bûm min Diya min çûbû mala birê min û ez li mala diya xwe bi tena serê xwe bûm. Tikî tenê zaten ez û tembûr bûn yani tiştekî dî tune bû. Xweş. Her roja xwe min vî rengî derbas kir paşê bertekê vegerê jî pir xweş çêbûn. Yani di wir de min dît gelek kes bi rastî hem stresek mezin heye hem derûniya gelek kesan ber bi nebaşiyê ve diçe tirsek heye ka wê çawa bibe ji ber ku Cara ewil e di nava cîhanê de belkî em bêjin têsîrek wisa xurt ku hemû cîhan di bin têsîra xwe tiştibû derketibû her kes bi tirs bû. Ê ku em bêjin diçûn êrîşî marketa dikirin û tişta distan digotin em ê nikaribin car dî ji mal derkevin. Bes me xwest wisa biçek em aramiyê têkin nav xwe û têsîra xwe me bi vî xwest em bigihînin û paşî wisa bû wek Çîrokekî wisa dirêj kir. Gelkî xweş rast e. Stranê hunermenda hunermenda dibêje gelek cara di nav xebatên te de. Stranê te jî taybetî hene lê belê te stranê hinek hunermend gotine taybet jî hunermendê Kurdê Sûriye Kurdê Rojava go ji wana wek hunermend Seîd Yûsif Mihemed Şêxo te stranê wan gotine û bi rastî stranê ew stranê gote gotin gelekî bela bûn. Di nav civatê de xelkê jê hez kir û gelek cara jî dubare dibêjin ê go nizanin pê orjînala wê kî di ji wan heye go strana te ye. Ew girêdana bi wê şêwaza han, şêwaza Kurdên Sûriye, şêwazek wan î taybet heye, cudayî hinekî ji şêwaza Kurdên Tirkiye yan jî beşên din. Çi girêdan, çi hişt ku berê te bi alî wan strana here? Muzîka wê, gotinên wê yan got tu ji bela tu ji Nisêbînê tu nêzîkî Qamişloyê tu nêzîkî sînor e? Ez bawer im têsîrayê pir mezin e ji ber ku ez keçeke sînorî me yanî em em bêjin. Her çiqas sînorek ketiye nav du welata de, du bajara de em em nabêjin Qamişlo an Nisêbînê em dibên serxet û binxet yanî ew tenê yek yek bajar e, yek çand e, yek em bêjin merivê hev in, hemî xwediyê hev in. Bes tenê ew sînorekî ku dewletê xistiye navberê heye ji ber wê ew xet e yan a bin xetê ser xetê. Ez texmîn dikim piçekî tesîra ziman wê hebe ji ber ku zimanê me û ê em bêjin aliyê Rojava ê aliyê Qamişlo gelek gelek nêzî hevdû ye. Ez dibê belkî bandora wê hebe wekî din min bingeha xwe ya muzîkê tesîra xwe ya muzîkê min ji ewil ji babê xwe girt. Ez li her cihî vêna dibêjim ji ber ku cihekî taybet e di jiyana min de rewşa Hezkirina bavê min a muzîkê. Loma ew çi guhdar dikir me jî ew guhdar dikir. Ew çi rê pêş me dikir em li dû şopa wî diçûn. Wî çi me fêr dikir em bi gorî zanebûna wî na tev diçûn. Ji ber wê na ev kesên ku em dijmêrin belkî li dîsa tesîra ku çand nêzî hevdû ye bêhtir ku min tiştê ku min ji bavê xwe stendibû. Yanî em bêjin stranê Mihemed Şêxo em bêjin min bi bavê xwe nas kirin. Ez dibêm tesîra xwe bi ziman heye, bi malbatî heye yan em bêjin ew hezkirinekî melodîk a ku ji Rojava ez dikişînim jî heye. Bes li ser hinek muzîkê wana Min xwest ez jî piçekî rihê xwe tevlî bikim ku wisa ne 100% rajime û dubare bikim. Ji ber wê hinek di muzîkê de guhertin tê dibihîstin bes ez bawer im zimanê wê a herî zêde min dikişîne û pêşiya ez wilo texmîn dikim yanî. Ez hez dikim Seîd Yûsif guhdar bikim, Faris Babê Fîraz guhdar bikim, Mihemed Şêxo guhdar bikim ez pir hez dikim. Helbet wê pêşiya wê hebe yanî. Xweş. Te qala bavê xwe kir yanî tu keçeke ku bavê te te xwedî kir. Bavê te berê te bi alî hunerê vekirî. Wek li gor kurtejiyana te ku temenê te pênc salî bû yanî temenekî gelkî biçûk te dest bi tembûrê kirî. Şeş salî belkî tu bavê xwe bi hevdûr derketine ser stêcê em bêjin ser dikê. Ew tiştekî balkêş e ji bo civata me heger em bêjin. Em niha di demê niha de em dibînin jinên Kurd yê hunermend îdî hinek derketine. Lê dîsanê jî beramberî civata me hîna jî kêm in, jimara wan kêm e. Berî niha jî zor û zehmetî li ser jinê hebû. Jina ku xwe bide ber pê ber em bêjin pêş ku wek wek hunermend xwe bide naskirin zor û zehmetî li pêşayê hebû. Ji bo te ew tecrîbe çawa yî ku tu keçek Kurd i û tê derdikeve li pêşa xelkê strana dibêje, strana kurdî te dibêje. Yanî çawa yî û got piştek li paş te heyî, bavê te yan malbata te pişt dane te. Çawa yî ew tecrîbe hanê got bibe weke nîşanekê ji bo keçê din jî yan jî malbatê kurda çawa destekê bidin keçê xwe got ew jî berê xwe bidin hunerê bê tirs û bi serbilindayî derkevin pêşiya xelkê. Belê. Di di her aliyê cîhanê de ez pirî cara ez vêna tînim ziman ku ez deyndarê bavê xwe me ku hem ziman zimanê zimanê ku ez niha diaxivim zimanê kurdî û hem dîroka kurdî û hem çanda kurdî bû pêşeng ji bo min. Di wextê ez piçûk bûm carna ez dibim erê bavê min belkî ferqûmêl kiribe bes bêhtir destê jinê digirt bêhtir destê zarê xwe yê keç digirt. Em du xwişk in û sê bira ne. Carna birê min gazî min dikirin digotin tu tu zêde ji keça hez dikî tu ji min hez nakî. Lê Di vî alî tiştekî gelek muhîm e ku tu çi gavî bavêje ewilî malbata te li pişt te be. Yanî dê be, bav be, bira be, xwişk be ew kesê ku di nav eynî cihî de tu razayî, nav eynî dîwarî te te xwarin xwariye, tu mezin bûye, tu axiviye, te bîraniyê xwe çêkirine. Piştgiriya wan a jî a her kesî girîngtir e. Di wî alî ez gelek zarokek bi şans bûm ji bo ku Bavê min hem bi xwe jî lê dixist, belkî ew hezkirina ku wî lê dixist bi min re didît, ew kêfxweşiya wî pê re çêdibû. Gava ku di nav civakê de bav tiştekî erê bike,. Zû bi zû kes tengasiyê ji jê re dernaxe. Ev piçek di rola jin û mêr a di nav civakê de têsîra wê jî heye. Ez vêna carna bi xemgînî jî dibêjim, carna bi kêfxweşî jî dibêjim helbet ji bo ku min ew hezkirina bavê xwe stendiye. Lê ez xemgîn im mesela ku gava ku bav erê neke însan xwe li erdê jî bixe, xwe xwe parçe parçe jî bike civak wê zû bi zû qebûl nake. Ji ber wê na ew hêza dê û bav ku mirov karibe pêşî bistîne gelek muhîm e. Ji ber wê ez pir girîng dibînim nêrînê nêrînê bavê min bi taybetî. Hem piştgirî da ser nivîsandina min, hem piştgirî da ji bo ez hîna şeş salî bûm min te re parve kir. Konsera min î yekem ez vokalîsta pir piçûk bûm min jê re vokaltî dikir. Bes ji bo min tiştekî pir pir kêf bilind bû yani cihê kêfxweşiyê bû û her bavê min li her civakê jî behsa min kir. Carna civak bandorê dixwestin bikin ji ber ku bavê min gotinekî hev kalkê min nehiştî bavê min lê bixê. Her ku berfîn ez û te em wek hev in, em her tiştî wek hev in. Ez rihê xwe ez eynî wekê bavê xwe dibînim. Bes digo tiştek ferqa min û te heye. Ê te bavê te Piştgiriya te dike êm bavê min nede. Piştgiriya, belê. Yani ev ev wek em bêjin cudabûnek me yî pir mezin bû. Yani tu dibêje tu dibêje Berfîn tu dibêje malbat gelkî girîng in ji bo taybet ji bo jina ez behsa jina dikim rewşa wan a ji bo ku derbasî nav ew jiyana hunerî bibin. Yani gelek cara malbatê Kurda em bêjin bi taybetî ew mesela erf û adatê ku hene carna ditirsin bi tirs newêrin ku keçê wan têkevin beşê hunerê de. Û tu yek ji wan kesayî ku serkeftî yî jî. Dixwazim ku belê. Saxî spas. Yani di nav civakê olî de zaten jin bê an mêr bê zehmetî wê hene. Eg tu vê jî derbas dike û paşî nêrîna jinê li ser te. Yani tu tu astekî derbas dike Vêca a duyemîn tê ew her tim pirsgirêkê xwe hene yanî piştî rehmetî bavê min çû jî min gelek astengî kişand bes ne ne bi qasî ku ez bêjim ez dev ji muzîkê berdim di wê astê de tiştek çênebû yanî ji ber ku belkî ew hêza ku bavê min da min min bihêz kir min jiyana xwe li ser muzîkê ava kir û min derfet nehişt ku kesek tesîrekî neyînî li ser min bike. Û ez dev ji vî karî berdim yan motîvasyona min bikeve. Ew ew ez bawer im tişta herî girîng e ku ku mirov piştgiriyê bide zarok xwe ji ber ku tu nizanî belkî hunermendek pir pir mezin wê ji nava zarok derkeve bes bi tesîra te, bi tesîra dê û bav, bi tesîra civakê, bi tesîra kalik û cîrana û derdorê ew vedimire difetise can. Belê. Te got yanî tu jiyana te bû êdî bû muzîk û bû huner piştî bavê te û te berê xwe da xwendinê jî te xwend û te xwe li pêş xist. Ji bilî wilo jî tiştê ku min dît yanî tu li çend amîrên cuda dixîne. Gîtar û tembûr û nizanim tiştên cuda te berê xwe dayî wana. Ev çîroka hanê çawa yî û ji bo hunermend jî ji bo te ez bêjim ew ya tiştekî baş e, erênî ye yan em bêjin tiştekî zêde ye? Piçek di keseyata min de tiştek heye ez dixwazim çi biqewime ez piçekî fêm bikim. Heta ku ez fêm nekim ez ê nikarîbim şîrove bikim. Cana heval mevalê min li ser wê heneka jî dikin ez daliyê wisa karê jiyanî be. Em bêjin wek montaj e, em tamîrat e, tişt miştê wisa jî ez dixwazim fedî xwedî fikrek bim heta ku ez karê xwe baş bimeşînim. Ji ber ku karê min eger baş be gerek ez teslîmî kesekî nekim 100%. Ji ber wê amûra min a yekem tembûr bû bi bavê xwe min dest pê kir. Min pir hez dikir min perwerdehîk wî çaxî nestendibû. Bi gorî metoda bavê min ku ji guh elimî ye, ji ber xwe elimî ye, ez jî wisa elimî bûm. Dûra rojekî li lîse xwedê got ez xwendina xwe ya pola niha û deha wana hevalek min gîtara wî hebû. Wisa ji bo demekî kin gîtara xwe da min bes min gîtar nizanîbû. Hew erê ez piçekî ji muzîkê guhê min tije ye ez piçek strana derdixim bes ez gîtarê zêde min nedîtibû jî. Ew demekî gîtar da min, dûra rojbûna min hat hevalê min ji min re gîtar diyarî kiribûn. Strana ewil bo min bi gîtarê lê xist zaten strana can da bû ez difikirim bi nezanî ez lê dixim ji xwe ez gîtarê baş min nedijenand. Ya ya Seîd Yûsif, hunermend Seîd Yûsif. Belê belê belê. Rehma Xwedê lê be. Bi wî şiklî gîtar ket nav jiyana min. Ez ne gelekî serkeftî me bes wisa hestê xwe ez dikarim bînim ziman. Paşî wisa min xwest ez çend cureyê dî bikarbim. Min sazbişk ji cumbişê çêdikim milê min a milê tembûrê ye. Ew jî wextê ez li Amedê bûm li Akademiya Cegerxwîn bûm ew ket jiyana min. Paşî di korona de min dest bi lafta kir. Lafta salek û du sal çêbû ku nava jiyana min de her ew ne tiştek pir zehmet e esas ku tu enstrûmanekî nas bikî yan tu bingeha muzîkekî tu fêm bikî hemû amûr piştî wextekî dibin wek hev. Dibin wek hev. Tu fêm bikî ew teorî li ser wê amûrê tên kîjan cihî tu cihê wan fêm bikî. Piştî bi xebatê eger hez bikî bi xebatê çêdibe. Yanî ez hez dikim ku dengê gîtarê jî bigihîzim, ê tembûrê jî bigihîzim. Min keman jî ceriband bes keman çênebû ji ber ku ji aliyê tenduristî ve pirsgirêkên min stû hene. Berfên ez dixwazim tiştekî din ana ev xebatê te û beşek ji hevalê te me ana di di vîdyo de hevala te hunermend Xecê jî derket bi te re yê û tu bi hinek keçê din jî hunermendên Kurd we hinek klîp yan jî bi hevdû re we tiştin çêkirine. Ji bo rewşa Tirkiye em bêjin rewşeke bi rastî ne ne zelal e ji aliyê siyasî ve lê mesela zimanê Kurdî, muzîka Kurdî hîn jî baş zelal nebûye û astengî hene. Me dît yanî di demên dawî de çend konsertên hunermenda hatin rawestandin û tiştên wisa çêdibin. Ji bo te tu keseke ku tu bi Kurdî te biryar dayî li Tirkiye tu bi Kurdî bistrê. Stranê te bi Kurdî ne tu û hinek hevalê xwe him wek jinekê him jî wek hunermendekê. Rewşa hunera Kurdî heger ez bêjim wilo têxim nav di çarçewa de di li Tirkiye çawa yê? Tenê di nav em bêjin civata Kurda tê guhdarîkirin, civata Tirk jî lê guhdar dikin ya na. Ji bo hikûmetê jî astengî çawa çêdibin, em bêjin piştgirî çawa dibe ji bo hunera Kurdî li Tirkiye? Ji du milav mirov dikare piçek şîrove bike, yek ji aliyê civakî yek ji aliyê hikûmetê ew cuda cuda dikare lê binere. Di nav civakê de Em pir têsîr di bin têsîra pişaftinê de mane, li ser asîmîlasyonê em pir pir tê bi têsîr mane. Ji ber wê em pir rehet dikarin zimanê xwe bixulkînin ser tirkî. Ew ew bi rastî li ser hunerê jî bandorek pir mezin dike ji ber ku gava din jî mesela min hinek şîroveyê xwe yî ku li ser medya civakî ji min re tên heya ji destê min tê heya ku Wextê me hebe heta ez bigihîjim ez dixwînim û eger kêmasî hebin ez rast dikim xwe ji ber çava derbas dikim û carna hewce bike bersiv didim carna jî spasî dikim. Her tim ev tişt heye dibêjin yaw em ê ku kurdî fêm nakin jî em li vê dirê hene ji bo me jî stran abêj yan em bêjin bi tirkî jî hinekî biaxiv yan dibên Ka wergera vê bikin. Tişt miştê wisa gelek çêdibin. Ji ber ku em di bin têsîra wê pişaftinê de mane, em hewl didin ku em hunerê jî her tim biguherîn. Ev hatiye kirin, berî niha jî hatiye kirin. Bes em hewl didin ku em cardî bikin. Ez dikim nakim mesela ez nikarim bibim bersiv ji vê nare. Ez çend ez dibêjim ez dibim ez bi kurdî distirim. Zimanê min kurdî dibe ku ez tirkî zanîbim, dibe ku ez îngilîzî zanîbim, ez ne dijminê ti zimanî me. Bes ev stran bi kurdî ye û ez bi kurdî distirim. Ji ber ku min mîrasa bavê xwe distendiye, min mîrasa pîrka xwe stendiye, a kalkê xwe stendiye. Ev ez xwe hez dikim bi zimanê kurdî bistirim. Tu çima zorê li min dikî ku ez zimanê ez stranekî bidim? Zaten her kes bi tirkî distire. Yanî kêmasiya min di nav di nav stranê tirkî de wê neyê xuya kirin. Zaten milyona ê ku tirkî distirin hene. Ji rock heye û em bêjin klasîka tirkî heye. Bi hezaran kes hene, bi milyona kes hene. Çima ew. Te got hunermendekî yan stranbêjekî kurd dibînin ji wan re dibêjin ê ka dengê te xweş e yê ka tirkî jî dikî. Ez carna ez naxwazim xwe bi kesekî re qiyas bikim tenê ez ê weke mînakekî weke carna ez bi henekî jî vêna dibêjim ez bi ya Xwedê ez jî ji Sezen Aksu gelekî hez dikim lê rojekê min jê negotiye ka ka ji me re kurdî bistre dengê Kurdî bistre. Belê. Belê. Û kes nabêje. Ti kes nabêje. Yekî îngilîz ra nabêje, Sezen Aksu re nabêje wela dengê te xweş e ka îngilîzî bistire. Yan bi hezaran mînak hene. Bes bandoreke civakê bi vî rengê heye. Yanî ji xeynî Kurdan jî me guhdar dikin bes hewl didin ku em ji xeynî dibê em te em hez dikin bes em te fêm nakin. Te fêm belê. Berfîn Berfîn li vê de pirsek din e yanî ji bo civak fêr bibe, hîn bibe û ji bo piştgirî ji hunermendar çêbe. Yanî em heger em bidin ber hevdû nayê bi rastî ê Tirka piştgiriya wan heye, sponserê wan heye, xelk piştgiriya wan dikin û hikûmet jî û saziyên wan civat bi xwe jî kêfa wan tê ji hunermend. Ê Kurda wek te got te anî ziman yanî gelek cara Yanî dikevin rewşeke ne gelkî baş tê, rastî astengiya gelekî tên û bi serê xwe kar dikin. Ti jî yek ji wan kesa yî rastî ku tu bi serê xwe van tiştana dike. Çi lazim e? Heger ez bêjim, yanî li gor nerînê te çi lazim e civak û sazî yan jî partiyê Kurd a, karsazê Kurd a çi lazim e ku huner, hunera Kurdî û hunermendê Kurd herin pêş, gavekê li pêş bin ku qedrê wan çê bin nav civatê de? Hemî welatên pêşketî em bêjin kotayek wan î ku em bêjin vekirî heye ji bo ku piştgiriyê bidin hunerê. Gava ku navê hunerê derbas dibe ji bo wan xeta sor e û her tim em bêjin teşvîk dikin, piştgirî didin ji bo ku ew huner xwe li xwe zêde bike ji ber ku em bêjin temsîliyeta welatekî pêşketî bi hunera xwe jî tê zanîn. Bes ji ber ku em ne nav welatekî pêşketî de ne yan belkî welatekî me yê ku statuya cîhanê de tune ye, ew piştgirî li ser me tune. Nava Tirkî dîsa mesela ew piştgirî ji bo hunermendê Tirk ê klasîk ê TRT û em bêjin wekî dî jî çend beşê hunerê dî jî li ser sînema, li ser şano piştgirî ji aliyê dewletê tê dayîn. Bes mixabin ji ber ku tu kurd î, tu ne di nav wê çerçovê de yî. Ji bo ku tu karîbe alîkarî ji dewletê bixwazî, gerek tu zimanê ku ew dixwazin tu di hunera xwe pêşkêş bikî. Ji ber wê dewlet ji bo me tune û ser hala zaten van demê dawî hûn jî zanin gelek gelek konser tên betalkirin. Konserên min bi xwe jî hatin betalkirin. Wisa zêde Me nekir dengînî û a niha jî mesela me serî lê daye bes bersiva me nayê. Yani em em serî li salona didin ji bo em konsert bikin bes bersiv nayê. Wê zû bi zû jî neyê çareser. Ji bo ez dixwazim ji bo Kurda çawa yanî çawa karin piştgiriyê bikin heger ez bêjim. Halê de komele û sazî û dergehê dezgehê me Dîsa piştgiriya hin xebata dikim bes gerek di bin banê wan de bixebitî. Tê got dixwazê hunerê bikî bêyî siyaset, bê polîtîka. Tenê tu bi hişmendiya xwe ya got pêr mezin bûyî û ew hestê te yê ku bi te re tu dixwazî derxî holê eger tu tenê bi vêna tu bixwazî tiştek bikî tu bi tena serê xwe yî. Tê nabe ku got ji saziyekî zû bi zû alîkarî bixwazî. Tu kîjan saziyê tu alîkarî bixwazî saziyê dî pişta xwe didin te. Lê lê ez zimanê wê saziyê ji daxim ê wê saziyê ji daxim. Baş e baş e Berfîn Berfîn bibûre ji bo em bêjin niha alîkî din ê gelkî girîng tê de yê huner hunera kurdî neketî bazarê de yanî sûde jê nayê girtin ji ber wilo jî gelek dibêjin huner tiştekî qezenc nake heger em wilo bêjin çawa rê heye ku yanî em bêjin wek hunermendê tirka heger em bidin ber hevdu Konsertê wan, albûmê wan tê belakirin klîpê wan bi pera, pera vedigerîne ji ew kesê ku piştgiriya wan dikin. Yanî stran ya hunera wan ketî nav bazarê de. A kurdî neketî nav bazarê de. Rê heye ku têkev bazarek jêr çêbibe ku ew jî têkeve bazara kirîn û firotinê. Helbet rê heye. Kêliya di me behsa mesela piştgiriya dewletê kir, a saziya kir, a komela kir, bes yek jî tune. Ê pere jî tune û huner bê pere jî nayê afirandin. Bi rastî ev rastiyek e. Her çiqas bi te re hest hebe jî heta ku tu tuvalekî tu nikarî bibistînî, tu firçekî, tu boyaxekî tu nikarî bibistînî, tu nikarî wî resmê xwe derxî holê. Heta tu tembûrekî nestînî, tu nikarî li tembûrê xî. Heta tu em bêjin stûdyoyekî kirê neke, tu nikarî stranekî xwe qeyd bikî. Ev hemû pere ne. Mixabin ji ber ku ev xal tê piştguh berhem dernakevin. Gava berhem bi gorî ew xwestekê te yî profesyonel derkeve ku tu nikaribe li ber wê ve em bêjin hinek çi tiştê lazim em bêjin ew jî bêhtir di riya pera de derbas dibe. Sponsorî lazim in. Yanî em bêjin a niha gelek Kurd hemû ne feqîr in ez wê bêjim yanî erê em bê dewlet in bes Kurdên karsaz hene û em bêjin Kurdên wekîl hene û ê ku di astekî baş de tên naskirin jî hene. Ew dikarin piçekî li aliyê hunerê ve piçek baldartir bin. Ji ber ku ê zaten dewlet in e, ê zaten sazî û dezgeh têrê nakin. Ji ber ku ew sazî jî bêhtir ji bo belkî hinek îhtiyaciyên bêhtir pêdivî karim fonekê eyar bikin bes nagihîjin ji bo hunermenda ku em bêjin sponsoriya albûmekî bikin yan fîlmekî bikin yan em bêjin pêşangehekî bikin. Ev pirs problema herî mezin e ji ber ku di hunermenda de ew bazar bazara pera jî çine. Yani mirov hunermend fedî dike tiştekî bixwaze jî ê gava piştgirî çine be ew ji dewla ku tiştekî bixwaze di cihê xwe dirûdine. Belê. Berfîn ser berhemên te. Tu kesekî him tu strana dibêjî bi şêwaza xwe û tu awaza jî çêdike û tu li amîrê muzîkê jî dixînî. Yanî tu gelek tişta bi û te xwendina te jî ser em bêjin ser deng e. Yanî tu kari dengê xwe jî tomar bike, mesela ew teknîkî tu baş zaneyî şehrezayî. Ji bo afirandina berhemekê. Niha modelek derketiye, hunermendek gotina çêdike, awaz çêdike û strana dibêje û klîpê çêdike, hemû tiştî bi serê xwe dike. Ew ciyê rixneyî, hinek rixne lê dikin, dibêjin ew ya tiştekî ne tendurist e, ne baş e ji bo hunerê, dibê huner cuda be, ê helbestvan, ê ku awaza dîtîne, ê ku dibêje, lazim ji hevdu cuda bin wek em bêjin şêwaza berê. Tu çawa ê te tişt kîjan ê ji wan e û tu çawa berhema xwe dineqîne, dihilbijêre? Ji li gor dengê xwe, li gor melodiya wê, li gor gotinên wê? Gava ez dinivîsim, berî niha min qet helbestê kesekî dîn nekiribûn stran, yanî min awaz li ser bar nekiribû. Gava min dinivîsan helbest û bêjin awaza wê nav bi hev re derdiket, ew bi hestê min ve girêdayî bû. Bes ewilî min helbesteke Arjinarî mesela min kir stran û paşî piçekî hewldana min çêkir ku ez ser helbest Nadî jî bixebitim. A Ferîge Yûsuf min stran çêkir û a Qasim Xelîlî û çend helbestvanê dî. Lê tişta ku te got di vir de bi rastî cihekî wê nê pir taybet heye. Eger kesek gelek kar kir bawer bik nikare serê yanî hişê xwe 100% bide tiştekî. Yanî eger ez bêjim ez stranbêjim ku tenê min stran bana û min ewqas li ser em bêjin qeydiyê wê nefikirîbana yan em bêjin mîksa wê nefikirîba yan em bêjin gîtar û perkusyonê wê na min zêde nefikirîba belkî tiştek cuda jî derketiba. Lê avantajê wê jî hene. Ji ber ku tu ji her tiştî piçek piçek tu fêm dikî dikarî fikrekî derxê holê. Gava tu bi hin kesî hinka bidê lêxistin, tu bêjî bila gîtar wisa bê lêxistin yan wisa wisa bê qeyd kirin, bila ev mîkrofon bê bikaranîn ev fikrê te wê çê bibin. Ev tiştekî pir avantaj e. Ji ber wê gava ez vê nadinirxînim hem bi avantajê wê hem bi dezavantajê wê ez dibêjim. Ez qasî gîtarîstekî pir baş gîtarê lê naxim helbet. Ew kêmasî ye bes nagihîje jî ku ez bêjim ez karim her karî pir profesyonel lê bikim. Hew hestê xwe ez karim bînim ziman lê avantajê pir in. Gava ku tu bixwazî stranekî çêkî tenê li dora xwe ez karim tiştekî biafirînim. Bes ew belkî. Hin kesa têr bike hin kesa têr neke. Yani hest hin kesa têr bike hin kesa têr neke. Belê. Xweş. Berfîn gelek spas. Em dixwazin ku di dawiya bernameyê de li stranek te guhdarî bikin û em ê xatir ji te bixwazin û em ê herin strana te da ku em guhê xwe û çavê xwe pê şad bikin bi dengê te. Hêvîdar in ku em karê te ê nû bibînin û bela bi di nav civatê de wek te hezkirin û aramî di nav civatê de bela kirî wilo stranê te jî bela bibin. Gelek spas hunermenda hêja Berfîn Ektay bo vê ev beşdarîbûna te di nav bernama Heft Reng de. Gelek saz in. Ez jî gelekî kêfxweş û dilşad im ku ji bo wemekirinê va ji ber mazûvaniya we. Hêvîdar im her tim kêfxweşî, aramî û kurdewarî di nava jiyana me de be. Gelek spas. Gava ji xew rabûm tu hatî li ber çavê min jiyan bi korona Gava ji xew rabûm tu hatî li ber çavê min jiyan bi korona Dîtina te êşên qet naçe ji ber çavê min. Bi guharî vejîn ez bîr nakim wê evîn. Dîtina te êşên qet naçe ji ber çavê min. Bi guharî vejîn ez bîr nakim wê evîn. Ji dil gotinê te yê zela zê çawa ji bîr bikim. Ew kenê te yî ji dil gotinê te yê zela zê çawa ji bîr bikim. Dîtina te yê şêrîn qet naçe ji ber çavê min. Bi guharim vejîniş bîr nakim evîn. Dîtina te yê şêrîn qet naçe ji ber çavê min. Bi guharim vejîniş bîr nakim.